Em ê herin niha bajarê Mêrdînê temaşevan Goder Nija li gurê hevalê me Mihemed Xalis te ye û Behrî Yusufoglu mêvanê wî ye. Ew jî mudurê dibistana Gazî Paşa ya dibistana seretayî û ya dibistana navîn e li Midyadê û tetîla yekem ya heftiya pêşî jî dest pê kir. Kay jem herin wê derê ev tetîl û betlane ji bo zarokan ew ê çawa be, ew ê çawa wextê xwe xweş derbas bikin û her wiha çi pend û şîretên mamosteyan li zar û zeçan çêbû. Hûn zanin êdî malbat jî hema bêje bi qasî mamosteyan di nav vir de, di nav vî îş û di nav vî karî de ne piştî pandemiyê. Berê jî wisa bû ana zêdetir bû em bêjin. Kam bilên bê ji mal û malbata re çi hatiye gotin. Mehmet Xalis roj baş te re ka em li te guhdar bikin. Hem tatîl û betlaneya ku heye û hem jî di betlane û tatîlê de wê zar û zê çi bikin, mal û malbatê çi bikin, kerem ke guhê me li te ye. Belê birêz Hesen Oltaç sibeha û bixêr bê. Bi rastî piştî navberekê dibistan dîsa hatibûne vekirin bi kelecaneke zêde xwendekar dihatine dibistanê xwe lê belê weke bê navbera yekem ya pêşî nihakê hate dayîn heftîkê wê xwendekar vêca li malê xwe bin wê îstirahetê kin wê dûrî mektebê bin lê belê berî nihakê weke bê par ji bo na xwendekara Mamoste an wekû bidin rêvebirin mekteba digo bigerihin herna xebatên çandî ê perwerdê wekî dî gelek riya bimeşêrin ji bona ku hê bêtir dora xwe nas bikin. Lê belê îsal ji ber vê pandemiyê gelo hişyariyên wekî bê mamosteyan wekî dî ê rêvebira çi bûn ji bona xwendekaran? Nihake îro xwendekar bi milyona li malê xwe na îro nihake betlana roja pêşiya gelo çi şîretê Mamosteya hebûn wê agahiya dê me mêvanê me midûrên Gazî Paşayê birêz Bahrî Yusufoglu. Bi xêr hatine weşana me. Bi rastî par me got me got gelek wek bi xwendekar weşîret wan dikar got bigerin herin weke xebatên çandî ê perwerdê ê werzîşê. Îsal we çi hişyarî dane we perwerde di hekê çawa dimeşê hûn karin bêçê? Hûn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Rast e wala va tu dibêjî îro korîdora me bê dengê zaroka ye. Birincî ara tatîl weke me gotî her kes li mala xwe ye. Ji ana sinifê heta lîse vala bûn mekteba. Dinya ha hemû her kes li mal de ye. Salgin heye, pandemî heye. Ya pêşî ewil em dibêjin pêşî temîzlika xwe, mesafe xwe û dûvra eğîtima xwe. Yanî gotineka da Ewropalî heye gotiya perwerde pêşiya nên tê. Ê ew jî lazim e, perwerde jî lazim e, eğîtim jî lazim e. Vê ara tatîlê yê li malê xwe bin heta ji watê bila negerihin. Heta ji watê em wê dibêjinî de. Tabî gerê jî însan di elimê zanê ye. Ema bila neçine cem xaltîkê xwe, bila xalê wan newine mala wa. Bila sebirê mal bin. Zaten bolga me saet pênca ro çiya va. Şev dirêj in. Di vê qoniyê de jî Milli Eğitim Bakanlığı Ov evde oyun var. Yanî li malê lîstik heye. Pirtûk wilo jî derxist. Li wê jî meyzênin heqeten çi tê xweş tê de hene. Dê û bav, zarok pevre têne cem hev û quralê wê hene. Ê ew qural zaten em mektebê jî didine we. Bi disiplînekê bi wa lîsta lîstika ji xwe re bilîzin. Bawer ka yê dagirtî êne mekteba me jî. Di vê qoniyê de jî siqintiya me hat. Zarokê me heşt heyva nehatine mektebê. Ê wextê me mielimê me jî me pirs ji wa kirin heqeten kêm mane, zêde kêm mane. Yanî bê mamoste jiyan nameşê her kesî ew fêhm kir. Yanî wextekî ser mielima jî goya û îşê we xweş a, ê bê mielim nameşê. Niha zaroka min jî heye, divê mielima wê hebe, ez jî mielim im. Ema ez bav im jî. Îhtiyacê wê jî ez dibim. Ji bona wê vê tehtîlê de heta ji wate me bila li mal bin. Ew baqanlix lîstika ku me gotî pirtûkê bila lê binêrin. Înşellah 23 Qasimê jî sağlıklı û zîndîkê me pêşiya wa li vê derê bin. Bi rastî niha kê wek bê ders li ser ebayê dimeşandin, niha kê ew nîn newle vê heftiyê. Na, vê heftiyê hem mamostê me dersa nadin, hem talebê me nakevine dersa de. Bi xwe yê li mal bin, heke mamostê wa tiştin ji wa re gotibûn yê li malê bikin. Yanî eba nîne, eba TV jî nîne, eba înternet jî nîne. Ti yanî ji wa re jî araya. A. Bi rastî wexta ku mamoste dibêjine xwendekar bê bêhtir wextê xwe li mal derbas bikin lê belê çawa derbas bikin we behsa lîstika kir. Ji bilî lîstika gelo wekî dî xwendina pirtûkan wekî dîn tiştê çandî, hunerî gerek çi bikin û wilo weke pêşniyarê we öneriyê we li we hebûn? Wela me gote zarokê xwe me gote wa ji me gote mamostê xwe jî me toplantî jî bar kir. Îro em her zeman dibêjin mekteb ne sinif tenê ye. Yanî ev divê pêşî dê û bav bawer kin. Heta ku bawer kirin dûvreyê salona xwe, mutfaqa xwe her der cihê perwerdê ye. Wextê li malê jî pêşî divê bê me îro çi kin. Ku nebêjin îş nameş ha niha ev te re çitexilim ema saet niha weke te jî gotî te got rêya me heye. Hedefeke ev. Ez jê saet yekê îşekî min jî heye, min nivîsandiye. Li wextê şeveqê gorabûn bila di ajanda xwe da bê zarok no îro em ê saet yekê vêkin, saet xwarin go we xwar û nê heşta çin ser dersa xwe, ê bê ya dê dersa min nîne tiştkî wilo nîne. Ew dê û bav yê ser wê sekinê yê bê dersa te heye, va gotinê mezina jî hene, divê te bixwênê. Her ro nîv saet Bila pirtûka bixwîn. Her ro du saet bila ew dibêjin ew soriyê ku hele sekizincî sinfê me, birîncî sinfê me jî hatina ew her ro divê bişixulin. Yanî carna jî dê û bav dê zaroka xwe ez pê re zêde mişxul dibin ê birîncî sinif gerek tu du saetê xwe sê saetê xwe pê re xwe dê yanî wilo çênabê. Heta ku min xwe xwe dê de ew jî zarok jî pêş dikeve. Yanî di vê qoniyê de jî bila zêde jî bi ser wa de neçin. Heta ji watê zaten destê xwe bişon. Me sê heyva zarokê me weka şesedekî hate mektebê me ti pozîtîf veqa nedît. Çimkî zarok mamoste du mamoste li vir in wa ew yarmîş dike. Di sinif de mamoste dibêje li malê jî em wa dixwazin guhdarê vê jî bin, destê xwe bişon. Înşellah me xweşik wa dîsa li vê dê ezimênin. Baş e, em dê ji bona we jî ev heftî ser xêrê be înşellah bi xweş hûn derbas bikin. Mala we ava ji bona ku beşdarî bernama me bûn. Ser çava hatin mala we jî ava. Birêz Hesen Ortaç îro mêvanê me Midûrên Gazî Paşayê Birêz Behrî Yusufoglu bû. Nihakê weke bê navbera yekem piştî ku dibistan hatine vekirin nihakê hate dayîn û xwendekar wê vê hefteyê li malê xwe mênin. Wê îstirihetê dikin piştî wênakê 20 û siyên Qasimê dîsa wê êne dibistanê xwe bi dîsa bi kêfxweşî wê polê xwe dagirin û dîsa ders dersê xwe kin wê dîsa perwerda xwe bînin. Em dê ji wa re ser xêrê wê betlana we û dîsa gotinê bidin navendê. Belê temaşevan guhdarên hêja ji bajarê Mêrdînê jî hatin li Midyadê ev daxuyaniya ku hebû jî gelekî muhîm û yek ku mamoste ji me re got û hem ji bo mal malbatê gelekî muhîm in ji bo zar û zêçan niha mesajeke din.